Şoreşgerên doza rizgariya Kurdistanê di 15 Tebaxa sala 1984an de dest bi pêngava şerê azadiyê yê gelê şoreşgerî kirin. Ruhê ku bi 15 Tebaxê re pêş ket, serê Kurdan ji bin nîrê koletiyê rizgar kir, hişt ku Kurd li hemberî pergala koledariyê serî hildin û serfiraz bijîn. Têkildarî salvegera 39an a pêngava 15 Tebaxê ya şoreşgerî, welatparêzê ji Efrînê Mihemed Elî ji Rojava TV re nirxandin kir. Mihemed Elî got bi pêngava 15 Tebaxê re ruhê berxwedana rûmetê di nava gelan de derket holê. Eger ne li 15 Tebaxê ba, ana em xwedan meclîs in e, em xwedan kanton in e. Mesela rêveberê me xweser e, yani em niha xweser jiyan dikin. Ev giştik yani em karibî berhemê 15 Tebaxê yani ew esasek e 15 Tebaxê. Eger 15 Tebaxê tune ba, bi rastî rû tedî komîn, meclîs, bi hezara saziyê me hatine ava kir yani. Mihemed Elî diyar kir ku tevî hemû hewldanên ji bo têkbirina rihê 15 Tebaxê, lê Kurdan bi rêya wê rojê bingeh ji xwe re ava kirin. Yavaş yavaş em bibîn hî zêde çi kirin? Mesela li Swêd reîs wezarê wê kuştin, Olof Palme. Ji bo karibin hîn rêxistin. Sekin rêxistin çi qa plansazî dîdinê, çi qasa plansazî pişê rêxistinê dînin, çi qa benda çê dikin, çi qasa êriş ser rêxistinê tê, rêxistin we qasa pêş dikeve yani. Îro roj bi rihê 15 Tebaxê li çar aliyên Kurdistanê Kurd di avakirina ruhê neteweyî de pêşengiyê dikin.